Belê temaşevanên hêja, silavên germ ji bernameya Serhedê, em vê hefteyê li bajarê Wanê, li navçeya Bêgiriyê, li gundê Serêcê ne, em ê nihe bi hev re bikevin gund, ka li gund çi heye çi tune ye. Merheba oxir beşte re. Xwe re xêrê ser çavê min hatine, ser serê min hatine. Hûn ji Amedê heta vira ser serê min hatine. Ez Evdilhadî xelkê Wanê Bargiriyê navê gundê min Serêc e. Em aboriya xwe em bi heywan cilixê dikin. Xwedê derbasiya me rind e. Hûn hatin rêya me tune ye. Ava me tune ye. Ji me re nakin. Me re dibêjin me hûn here perîne me re îşe nakin. Em jî dixwazin hûn dengê me bigihîne. Pa bilindê me yê mezin. Bine parlamenterê me bira destê xwe bajne me. Ew em sokî dibêjin. Gelek sax bî. Hîvîdar im ji vir dengê te, gazindê te bibihîzin. Tu dikarî bi min ji me re piçekî behsa gund bikî? Ev çend sal e hûn li gund dijîn? Navê gund ji ku tê? Xwedê Hema gundê me qedîmî ye. Gundê me gundê bav kalan e. Em ji dera nehatine. Gundê me ez wisa zanim em bêjin bira xerafîtiya çi nebe. Gundê me 200 sal ewtijî jî hema gundê kal bavê me ye. Ez dera ev ê jî bêjim gundê me baş in. Cînarê me hemû jî baş in. Em hemû zarê bavek ne zaten em bavek hatine bira. Gundê me baş in îşte heywancan ta te re got heywan xwayî dikin. Hinek diçine Metropolê xebatê. Hinekî wana jî halê wan xweş in gundin. Ez bi xwe jî heywancilixê dikim. Ez rêveberiyê de jî hevjîna min xanim Sezan li bar giriyê ilçeya Başxaniye. Ew jî îro li ne li vir e. Çûye Wanê vira bûye ew jî were Tabî tişt were bigotana. Anî ez ser wî jî xebatê dikim em pêşî bin jin jiyan azadî hûn ser serê me ser çavê me re werin. Hûn her hebin. Gelek sax bî, xebat xweş ji hewe herdukan re. Te behsê navê gund kir, navê gund ji ku tê ecêb e? Navê gund Serac e. Em bêjin ser çi tê Serac? Vira da Serac çi kirine? Mesela min tayekî fabrîqeyek bûye. Gundê me de kar kirine, zîn çêkirine, eva borî bin erdê yê avê çêkirine, dîs çêkirine, gundê me kûp çêkirine. Yanî zemanê pêşiya me de sedsal ewiltir. Em wisa bêjin eva gunda eha bûye yanî. Gunda çend mal hene? Gunda 73 mal in. Gundê me 73 mal e. Gundê me hinek ji koç kirine İstanbulê ne, hinek Bêgiriyê ne. Yanî gundê me zêde dağılmış nebûye şükür. Be debara gund li ser çi tê kirin? Dê debara gund ser heywancilixê ye. Ser xebatê ye. Min te re ça gotî diçine metropolê içerî xebatê. Hosta ne, hinek qalipçî ne, hinek dîwarçî ne, hinek ji xwe re pez xwedî dikin, dêwir xwedî dikin aha. Gelek sax bî spas. Ser serê min ser çavê min hat. Merheba silav û rêz. Merheba silav û rêz. Tu çawayî baş î? Sax bî spas tu çawê rewşa we baş e hûn xêr hatine. Gelek sax bî spas navê te bi xêr? Navê min Denîz e. Paşnavê min Sezan. Ez xelkê vî gundî me. Navê gundê me Serrêc e. Girêdayî navçeya Muradiyê. Bi navê xwe Kurdî jî Bêgîrî ye. Navçeya me ji girêdayî Wanê ye ez a te wekî hûn zanin. Tiştek tu pirs bikî hebin. Jiyana we ciwana li gund çawa derbas dibe? Hûn çi dikin, çi nakin? Xwedê jiyana me cîvana hanê wekî hûn dibînin em Di ser çanda xwe jiyana xwe wisa berdewam dikin. Hinekî şert û mercê gundê me zor in. Taybet jî di terefên hikûmeta de zor e. Me re gelek zor û zehmetî tê çêkirinê. Wekî hûn dibînin mesela rêyê me û tiştêk wekî din ê ku me re alîkarî pêwîst be ti alîkarî nayê kirinê de. Wekî din ê ha jiyana me xweş e yanî ti pirsgirîkê me wisa cidî tune ne. Hûn debara xwe pê çi dikin, tu çi kar dikî? Ez karê înşaata dikim. Zate vira ev welata hemî jî debara wan gişî li ser heyvîn e. Karê heyvên re micûl dibin. Wekî din êsa zaten ciwan jî gişt diçine welatê jê diçine metrepolê Tirka karên înşaata dikin. Her kesek cur bi cur karekî dike. Ji fabrîka bigire heya înşaata. Her kesek xwe re gorî xwe diçe karekî dibîne wî li ser wî karî karê xwe berdewam dike. Çima qey debara gund têra ciwana, têra malbata nake? Yani niha tiştek ha heye îro debara gund em rabe hinekî vêna mînak bidim ez îro gundê me wekî gundê Batî eger di terefê hikûmetê de wekhevî were girtin debara wêna têrê heye hîn zêde. Lê bes wekhevî nayê girtinê ji ber wê jî cîvan mecbûr dibin hinek koç dibin. Dişine derveyî welat de kar dikin, jiyana xwe wisa berdewam dikin. Taybetî jî di milê vî gundî de an jî em bêjin wan welatê me de milê aborî rewşeke yanî avarte heye zanî. Rewşeke cidî heye. Ji bona wê jî cîvan hemû mecbûr dibînin berê xwe dine batiyê metrepolê Tirka de di wir de karê xwe berdewam dikin. Gelek spas ji bo gotinên te, ji bo parvekirinê te. Dawiyê de tu dixwazî tiştekî bibêjî yan jî tiştek dî parve bidikî? Ez spas dikim ji bo hatina we vira. Taybet jî hevalê me yê ku saziyên Stêrk TV yê kanalê me yê din ez hemû kes silav dikim. Di serî de jî hevalê Reşat ez silavê xwe hemûyan re rê dikim. Bimîne xêr û xweşî. Em spas dikin tu jî bimîne xêr û xweşiyê de bi xatirê te dem baş. Merheba, silav û rêz. Silav rêz. Tu çawa yî baş î? Baş im, Xwedê ji we razî be. Hîn jî baş in, selamet in? Baş in, gelek sax bî spas. Navê te bi xêr? Navê min Seîd, bêne min Mela Seîd. Ez melewê gund im. Ser çavan, tu melatiya bi gundî dikî, tu çend sal e dikî? Evo 10 sal e mela me. Evo sala min temam ye vê gundi. Pêşiya wê de ez Rehmînê mela bûm. Pêşiya wê de ez Pirê mela bûm. Ondan sonra gundekî Adıgüzelê Wanê Adıgüzel bîna wê de mela bûm. Niha jî la me ez, vira me yanî. Ê deh salê te li vi gundi tuman bûbûn yê dî em dikarin te ji vi gundi. Vê gundi na deh sal e mela me yalnız saleke vê gundi me. Be bi çavê melayekê tu dikarî ji me re bibêjî gund çawa ye, xweşiyê wê hebin zor û zehmetiyên wê? Elbete zor zehmetiyê wê gundi sadece rêyê me zor zehmet in, rêyê me tun in daha doğrusu. Ondan sonra gund baş e elhamdülillah. Gund miletê sakîn in, efendî in, terbiyelî in çok şükür. Mêşker in, taatker in. Ez jî melatiyê wan dikim îşte. Bo te çawa derbas dibe, tu memnûn î ji gundê? Çok şükür bo min baş in yanî. Hurmetkar in. Zaten miletê me yê şerqê ewana jî hurmeta me lan sürekli digirin elhamdülillah. Yanî hurmetkar in elhamdülillah. Yanî ez ji wan memnûn im. Ewan razî me, Xwedê ji wan razî be. Tu tenê li vêrê an malbatî? Malbatî vira me est. Mala me ji vê derê ye. Mala me îşte pişt vê camiya kevn dane. Em jî ana gûrê xwe xizmetê dikin îşte elhamdulillah. Ê baş e mela tiştekî dawiyê de tu dixwazî bibêjî heye? Hûn emanetê Xweda bin ez Xwedê ji we razî be îşin hûn ser çava xêrê Xwedê hatine. Ez zeh memnûn bûm. Gelek sax bî spas bi xatirê te bimîne xweşiyê de. Ana merheba silav û rêz ji te re. Merheba ez qurbana te me Xwedê ji te razî be rehma bavê te be. Gelek sax bî spas Ana navê te bi xêr? Navê min Armast. Tu çawa yî baş î Ana? Wele baş im baş im. Ana tu dikarî ji me re biçekî behsê dayikên gund bikî, jinên gund bikî, hûn çi dikin, çawa dikin, debara xwe çi dikin, rojê te çawa derbas dibin? Wele çok şükür merhemeta Xwedê re dev ew ku me rind derbas dibe. Em rind derbas dikin. Ê deco zivistan dî sor e, hewa sor e, boger der. Te emrê xwe li vi gundî derbas kiriye? Erê wele. Hem qîza vî gundî me hem bûka vî gundî me. Ê tamam tu dikarî wê çaxê berfireh bo me behsa gundî bikî. Te emrekî çawa li vi gundî derbas kir? Te çi kar û bar dikirin? Nihe tu çi dikî? Mêr hebû, mal hebû, hal hebû, em diçûn, dihatin. Edî niha mêr tune ser tune em belengoz bimane pîr. Pîr in em li kor xeber dijî. Tu çima wisa dibêjî? Va deste gelek hed kiriye. Çawa bibêjim Te çi kar û bar dikir berê? Tu çê bo me behsê hindê bikî, behsê zarokên xwe bikî, te çawa mezin dikir? Me tewn çê dikirin, me werî dirizin, me hemû her tişt dikir. Me şixul dikirin, me pez didot, me her tişt dikir. Wala dî tu dî niho dem nikor bikin tiştekî. Te çend zarok hene? Çi pênc geda ne, du qîzik in. Emir dirêj bin, te hemû zewicandine? Lebê erê wala min du du zewic sik her pêncê xwe zewicandine, her qîzikê xwe dane mêr. Ber tu tenê dimînî an dev yekê dimînî dev zaroka? Di tevî min mala xwe mala me ew hane dimînim, hetê me biro dem kurê xwe. Tu nihe tu tu nihe tenê dijî? Erê wala tenê dimînim. Em çawa bikin? Be çawa bibêjim. Têkiliyên jinê gund çawa ne? Bi hevdu re çi dikin jinên gund? Jinê gund xwe re dixebitin, diçin tên mole, hole, heyone, peze, deware hemû çi dikin dikin. Kar û barên gund dikin tiştek dîne erê? Be me çawa bibêjim gund de yên umrê we pêş ve piçekê çoyî yên wek we hene hûn bi hev re hûn çine cem hevdu? Hev diçûn. Em nozê xezal xezal çûye. Ez im xe zi gulê êşta re bi nozê em hev re diçûn dihatin çûne pincarê em dihatin me xwe re xeber dida. Tu niha jî çiye pincarê? Na wele nikarim. Be tu hevalê xwe û hevalê te behs kiri hûn diçine hev cem hevdu niha? Na wele min çawa li vir me ji gundê jêrê ne. Hema tu tenê bi serê xwe dirûnî. Erê wele xwe re dirûnî. Bêhna te der tê wisa? Wele ez çawa bim deyê derneyê ez zeman dimînim. Ê baş e ana dawiyê de tu dixwazî tiştekî bêjî? Ez çi bêjim ez qurban te me. Yanî tiştekî tu daxwaz dikî yan tu dixwazî bibêjî hebe tu dikarî parve bikî. Were çi bêjim he? Ez ê çi bêjim? Odê em ji xwe re kerran xwe sekin. Ê baş ana em spasiya te dikin, tê me destê te, bi min e xêr û xweşiyê da, bi xatirê te de em baş ana. Ana silav û rêz. Selam rêz, Xwedê ji we razî be. Hûn çi dikin? Hûn ser çava ratine, ser sera ratine. Gelek sax bî spas. Navê te bi xêr? Navê min Tewrat. Ser çavan. Ana tu çawa yî, çi dikî, tu baş î? Em rehmet li bavê be, hûn xêr hatine, ser sera ratine. Gelek sax bî spas. Em dixwazin piçekê tu ji me re behsê dayikên gund, jiyana wa, çi kar û bar dikin, tu ji me re piçekê behsa hindê bikî. La çi behs kim, em îşê gunda, em îşê gunda dikin, pêz dimêjînin, pêz didoşin, em çine zozana, aydî ew heqas. Hûn diçine zozan, hûn çima çine zozana? Em bona pêz mêz diçin. Ew du sal bû em diçû dîn ha em naçin. Çera gund têrê nake? Têrê nake, tê hema têre heye hindik e. Be hûn zozana çi karê dikin? Em pêz didoşin, em penêr digirin, penêr xwe difiroşin. Hûn pincar filan kom dikin? Em pincarê ji top dikin, pincarê ji dînin tên. Li zozanê te li aliyê hewe çend cure pincar hene? Wele pincar çi bêjî pincar heye. Pincar em çin mendê ye, sîrim e, cax e, hêliz e. Em dîn tê xwe re tirş dikin hildidin. Wan pincara çi lê dikin tenê hûn ji bo penîr bi kar tînin? Sîrmê bona penîr, pincarê ji dînê tê bona keledoşê, bona xwarinê, caxê digirin tirş dikin. A heqas. Hemû jî amadekarî zivistanê ne ez bawer im. Lê ji xwe bona zivistanê. Erê wele. Zivistana we çend meh didome? Zivistana me sê meh. Çar meh. Zor û zehmetî tu çawa ne ji bo hewe dayikan? Hewa sor e. Em soba dadidin, soba tişî dikin. Ez bawer im ji ber soba, ji ber kar û barên we jinan hûn ji mêra zêdetirê zehmetiyê dikêşin yan ne wisa ye? Îşê hindir e, tişte tune, îşê mêra zortir nîne. Îşê jina xweş e, çeme îşê hindir dane. Yê mêra zortir e tu dibê zehmettir e. Erê. Îşê jina tişte tune. Hema heq wesî ew e temîzlik wan e, sibe em bê xwe tişî dikin êdî ew. Erê. Yanî hûn hûn zivistanê rehettir in şavînê? Erê, zivistanê xweş e, zivistanê hemû sa hindir danin. Lê hovînê ne, hovînê em çin pêz mêz didoşin, pêz hildin, pêz datînin. Em dixebitin, pale hene gihê didirûn, gihê dikişînin, gihê lod dikin. Wê çaxê zivistan bo hewe demê bêhnvedanê ye. Ji xwe zivistanê xweş e. Em zivistanê hovîn em hez zivistanê dikin. Ji ber ku hûn dirûnên. Eh, em zaf rûdinên. Lê, xweş bûn. Be hûn dayîk bi hev re çi dikin? Piştî ku karê hewe qediya hûn gund da demê xwe çawa derbas dikin? Nava baxçe rûdinê, em xwe çayê çêdikin, çayê dixwin. Em jintiyê xwe xwe rûdinê nava baxçe de. Em xwe re fors dikin û dera çin tên. Êdî ew. Hûn fors dikin? Erê, em xwe re digerin. Hûn baş dikin an ez gele demê te negirim. Dawiyê de daxwazek te, gotinek te heye? Serê min ser çavê min rotine, rehmel dê bavê be, Xwedê ji we razî be. Tiştê ji tune. Gelek sax bî spas ana. Bi xatirê te, bi min xêr û xweşiyê da, dem baş te re. Merheba silav rêz. Merheba ez Ömer navê min Ömer ez serrêj da yaşamış dibim. Berê heft sal beriya niha ez İstanbul bûm. Mala min heft sal bû İstanbul. Xwedê dîsa taşimiş bûm bavê min li vir yaşamış dibe mecbûr ey jî hatime cem bavê xwe. We çima koç İstanbulê kiribû? Tedaviyeke me hebû ji bona wê min koç kiribû ez çûm. Hem jî çalışma wê em çûn wir dixebitin îş mişê me li wir bû ji bona wê em çûbûn. Tu niha çi karê dikî? Tu debara xwe bi çi dikî? Xwedê ez heywana xweyî nakim ema mala min li vir e dîsa îşê me cêr e em İstanbul dimînim ez çim têm ema carna li vir im carna li wir im. Wisa havîn û zivistan e an dem dem? Xwedê ferq nake îşê me kingê dest pê ke em diçin ê îşê me ku daviyayî were em dîsa têne melmeket jî têne vir. Melmeketê bav kalê me em terkê nakin. Wisa gund de tiştekî aliyekî wî yê pêşkete an jî tête zanîn an jî nav dayî heye gelo? Xwedê rê gundê me de eksîkê gund hene bi Xwedê em bêjin çawî eksîkê me rê me ya me xweş nîne vê qasê av mavê me biçe kêm in. Em dixwazin eva ku serketin bibe çêbe daha xweş dibe. Ê baş e hêvîdar im her demekî herî kêm da herî nêz da çareser bibe. Û wisa gundekî gundê we gundekî pir bilind e û niha da gor gundê de ez bawer im sartir e. Mesela zor û zehmetiyê vê hûn dikişînin an jî hûn ji bo vê çi dikin, amadekariya dikin ji bo zivistanê, hûn çi amadekariya dikin? Ê wele bi rastî jî gundê me hinek sar e goreyê gundê din ê daha hinek zozan e çiyayê ji bona wê hinek daha sar e. Ê ji bona wê jî kar marê xwe dikin em yaxacaxa xwe zivistanê hazir dikin. Ê ji bona wê êdî zêde jî me re zor nayê. Hîn bûne em vê zemanê. Çend meh sarma derbas dibe? Xwedê ji vir 4-5 meh gele serma ye wek din xweş dibe dî. Bihara wê havîna wê çawa ye? Havîna wê gele xweş e. Xwedê hez bike ku bibe nesîb hûn havînê werin havîn daha xweş e. Em jî hîvî dikin em car dî bên. Rastî jî gund pir çok xweş ya me jî wisa gundekî berfireh bêhnfireh e. Erê bi rastî ama bihara wê daha xweş e. Em ji bona wê zivistanê ji qatamiş dibin mecbûrî. Da ku hûn xweşiya havînê bikêşin. Erê belê sana. Hetanî meriv cefayê nekişîne em sefayê meriv nakişîne. Dawiyê de gotinek te heye? Ê na hûn ser serê me hatine ser çavê me werin. Xwedê ji we razî. Gelek sax bî spas bi xatirê te bimîne xêr û xweşiyê de dem baş. Ser serê me. Merhaba ana. Merhaba. Tu çawa baş î? Başim Xwedê ji we razî be. Hûn ekî xwe ser çavê min ser serê min re Ser û çav neyêşin gelek sax bî spas navê te bi xêr. Navê min Gulcemal. Ser çavan ana tu dikarî biçekê behsa xwe bikî behsa gund bikî? Ê wele gund çan e em kevunî malê xwe ne. Wanê navê çi ye em nû dibêjin em îşê malê dikin. Zarê me diçine mektebê em xizmetê wan dikin. Wekî nî îşte tişta tune. Ev çend sal e tu li vi gundî? Çend sal e tu li vi gundî dijî? Gund im bûka gund im. Ez gelkî jinê diaxivim qîza vi gundî ye bûka vi gundî ye. Bûka pê xwe me. Hûn dernakevin ji gund nadin. Ê dewla qederê Xwedê. Te çend zarok hene? Heşt. Emir dirêj bin. Ji te zawicandine yan ne? Em çor keş dane mêr me lewe ki zewicandiye. Ê baş e ana. Rojê te çawa derbas dibin? Rojê we jina çawa derbas dibin bi hev re? Piştî kar hûn çi dikin? Rojê me xweş derbas dibin. Em non dipêjin, îşê malê dikin, yêmek çêdikin, em diçine malê hev tên. Ev cînar ser hev de diçin, ser hev de tên. Ez îşê me ew e. El îşiya çêdikin. Hûn el îşiya çi lê dikin? Hûn ji bo çi çêdikin? Em bo cihêz çêdikin, em patika çêdikin, foyko çêdikin, ûya çêdikin. Em wisa dikin. Têkiliyê we û cîrana çawa nin? Wele baş in. Cînar baş in. Ser hev de diçin, ser hev de tên. Cînar xerîb nîn, hemû apê min in, kurapê min in, eqreba ye. Hûn hemû malbatek in yên gund e? Malbat in. Em hemû malbat in. Apê min in, kurapê min in. Min kurapê xwe kiriye niha. Ê baş e ana dinya jî pir sar e ez naxwazim te pir zêde bigirim dawiyê de tiştekî tiştekî ku tu dixwazî bêjî heye? Xwedê ji we razî be, rehmet lê bavê we be, ku em çi bêjin? Tişta dest me tine. Ê baş e ana gelek sax bî spas bi xatirê te bimîne xweşiyê de dem baş te re. Merheba û xir be. Merheba hûn xêr hatine ser çawa hatine. Gelek sax bî spas tu çawayî baş î? Baş im rehma li miriyê we em teşekurê dikin spas dikin. Navê te bi xêr? Navê min Şakir. Serçavan, tu dikarî ji me re biçekê behsê xwe, debara xwe, tu çi dikî, çi nakî? Belê. Ez naqliyacî me. Usiziya min heye. Ez her terefî digerim. Ez heyûn xwayî dikim, pez, naqliyacîtiyê dikim. Em vî karî dikin yanî karê me ew e. Tu îşê naqliyê tu nava gund de dikî an tu derdikevî ji gund an jî derdikevî ji bajêr? Em îl îçî dikin, şehîr îçî. Belê. Be ev çend sal e hûn gund in? Em hema bûne nebûne em vî gundî de nin. Bav û kalê me hatine vê derê, yê leşima wan e. Em ser ewkan mane, ser cî û meskenê wan yaşamiş dibin. Em sakîne ewka xwe derbas dikin jiyana xwe. Pir baş be ji bilî we kesê ku ku ji derve pê hatiye li gunda cih bûye heye? Nexêr. Hemû jî eqrebayê hev in, hemû jî pizmamê hev in, miletek e. Bilî kesên qedîmî kesek nehatiye şûnda neketiyê. Belê nehatiye. Bi ev gunde we ava kir an berî hewe jî hin kes dî hin malbat dî ava kiribûn. Eva gunda berê kalkê min tê de bûye, piştî wî xedirî hatine vî memleketî de Erdîşê. Ewna çendek tê de mane, piştî wî dîsa kalkê min wana hatine vê derê ser warê xwe, ewna jî derketine çûne. Yanî ji berê de kalkên we ev gunda ava kiriye û heta niha jî hûn ser dijîn. Belê e. Be gundê we gundekî pir bilind e ji ber ku jî zêde bilind e sarma wê jî zêde ye. Hûn çawa tedbîrê xwe digirin, çawa derbas dibin, demsala zivistanê bo we çawa derbas dibe û ya havînê çawa derbas dibe? Tu dikarî ji me re piçekê qal bikî? Belê. Xwedê zivistanê saf sixintilî ye û laşima me tune. Zaten havînê jî û laşima me tune. Riya me zaten en sixintiya me mezin rê ye. Avê me jî tune ne. Yanî eva gundê me di ewka dewletê de xizmeta dewletê her dim girî maye. Yanî tu xizmet nehatiye kirinê me re. Em ji yanî qaymeqayê me re tûş nekiriye. Zaten qayim atamîş kirine. Qaymeqayê me hema destê xwe her tim daye serê me re tûş nekiriye. Ez hêvîdar im pirsgirêkê te yê di gund de demekî herî nêz de bêne çareserkirin, dawiyê de tiştekî ku tu dixwazî parve bikî an jî bêjî hebe? Wela daxwaziya me hema em dixwazin kî me re xizmet were kirinê de, riya me were çêkirinê de, saliq ocaxî çêbe, meytevê me duzenlî bin, avê me duzenlî werine çêkirinê de, rê me werine çêkirinê de em wana dixwazin. Yanî xizmetekî em dewletê beklemîş dikin. Hêvîdar im pirsgirêkê we hemûyan demekê herî nêz de, herî kêm de çareser bibin. Ez spasiya te dikim. Bimîne xêr û xweşiyê de bi xatirê te de em baş. Ser serê. Ana merheba silav û rêz. Silav û rêz merheba ji we re hûn program ser çavê min hatine ser sera hatine. Ser û çav neyêşin gelek sax bî spas navê te bi xêr. Navê min Sebîhe. Ser çavan ana em dixwazin piçekî tu behsa xwe û jiyana gund bikî. Jiyana gund wele jiyana gund xweş e. Şikur merivî baş in. Wekî dinê em bê jiyana me çi be mesele em dixwazin aştîtî, em dixwazin biratî, em dixwazin mesele tiştekî temîz, mesela qurbaneke xweş were gund. Em jî dixwazin meriv te însanetî. Ev îsa kiriye yanê tu îş kes nikare xwe re bike. Yanê meriv nizane merivê çi bike çi neke. Evî cigera me hemka dax kiriye. Em a dertên xeber didin. Dilê me dişewite. Em nikarin xeber din jî. Em ji hêvîdar in ana demekê herî nêz de dilê hemû dayika rehet be, aştî bo hemû dayikan, hemû bo hemû miletan bê. Tu wisa hêstiyar bû ez jî hêstiyar dibim. Em dikarin piçekê ew di behsê jiyana xwe ya rojane bikî an jî aslında tu dikarî kulê xwe jî derbikî. Tu çi dixwazî tu dikarî wê bibêjî. Çi dixwazim em dixwazim Xwedê bide xatirê navê xwe em em divê tiştekî baş hebe ku xweşîtî hebe ku biratî hebe. Çi zarokê te yê li cem te ne yê dûrahiyê hene yê li gurbetiyê hene? Ne gurbetiyê tune ne mesela yê xebatçî sê heyî dihebe yê dinê malê ne hemû çi hema Wekî nî qurbetî kes min tune em zate xwe ez Ev çend sal e hûn li vi gund ne? Lê em zû em birin hem hingê bûne nebûne mesela malxê me birin mesela jiyana me hemû bira dibe îşê me hemû bira diqede wekî dinê em cikî dinê nîn neşûne cikî yabancî nehatine Wê em weke ku partî re herin werin wekî nê naşne cikî. Ê baş ana be çi kar dikevte ser milê te tu niha çi karê dikî çi debara malê tu dikî çi ser milê te çi yê diye? Wele niha tiştê ser milê min nan petine debara malê wê dikim wekî dinê mesela şixulê nan malê ez dikim em bê bûkê min heta niha tune bûn bûkê min niha hene jî bûkê camê rû em ê cida bin dîsa eynî Zor durum çend kes ser milê min. Ew ez jî çi bikim biko. Yanî malê kar û barê hemû tiştî ser milê te tu bi rê ve dibî. Erê wele ez hemû hemû ser milê min ez wê dikim wê jî dixwim. Tu bêrî tu bêrîtiyê jî dikî? Na wele pezim heta niha hew niha tune min sifir û Be hûn çandiniyê dikin? Na wele çandiniya me jî zevî me bî me tune ne. Em nikarin çandinî bikin. Ka quwet digî jî em çandinî bikin. Xwedê qebûl neke kiriye xûn. Meriv nikare tiştekî ku bikire ku zevkî biçîne xwe re tiştekî ekinekî jî hilde. Ista nebe me xwe re ekin biçand hilda me te wele dinya xweş e em ku niha sobiya îdare nayê kirinî. Yani îdarek bata kirinî me te wele şikur îdare me tê kirinî. Xwedê qebûl neke ku em çi bikin. Erdogan sakiye me nikare kîlo tematê bikire bîne mala xwe. Mesela tiştekî bikire bîne mala xwe. Ê mer dest dewlet çi milyareke, mer dest derece çi milyareke. En tiştê kêm erzan milyareke. Ka em çi bînin? Rasta ana dinya jî pir sar e. Ez naxwazim te pir ji derve bihêlim. Dawiyê de çi gotinê te hene em dikarin hildin. Hele gotinê min hema hema ser çavê min hatine, ser serê min hatine. Ji wira heta bira programa ser çavê min ser serê min bi xêr be, bê bela be. Ser û çavneyê şinana bi xatirê te bimîne xêr û xweşiyê te dem baş te re. Ser çavê min ser serê min hat. Çiqas xweş û rind e keçikê lê lê mirov tê da ser bilind e delalê lê lê. Merheba oxir be ji te re apo. Xwedê ji te re dîsa teşekkirê dikim. Hûn bi xêr hatine, gelek bi xêr hatine. Gelek sax bî spas tu çawa yî baş î? Wela canê te sax be Xwedê ji te re dîsa ez çok şikir baş im elhemdullah. Ê baş e navê te bi xêr? Navê min Hakim. Tu dikarî ji me re piçekê behsê gund bikî? Ê wele gund koylî ne, heyvanciliyê de uğraşmış dibin. Ê îşê xwe emelê xwe danin, gund danin. Ê wê çi bikin, îşê xwe emelê xwe danin. Ev çend sal e hûn li gund in, hûn debara xwe bi çi dikin, çend mal hene di gund de? Hingî min ji bîra em vî gundî danin, emrê min 62 sal e. Kalkê min, bavê min berê ça derbas kirin, em jî so derbas dikin. Hê em debara heywana didirûn, em dikişînin, em dikirin. Em wisa îdare dikin, yanî heywan cilîk dî dikin. Başka wêrimek me tune ye, erdek me wisa tune ye. Te zarok hene, zarok li vir in an derketine? Wele zarokê min hene. Çar şükür. Şeş şükür çar qîzê min hene. Emir dirêj bin. Ew jî li gund dimînin yan? Xwedê û du hevî niha Stenbolê ne. Qîzik dane mêr. Ew ê din jî cem in. Yê Stenbolê zawî çîne çûne yan ji bo kar? Wele bêkar in. Ji bo xebatê çûne ji derve çûne Stenbolê. Bo xebatê çin li vira gerîra me tune ki. Heva vê derê gerîra me tune. Debara gundê têra we malbata nake? Nexê nexê em cî başqa didirûn tînin dikerin tînin em gundê gihê dikerin 20 milyon. Be gund navê xwe ji ku girtiye? Navê gund? Erê. Navê gund hema berê da Serac e niha jî divê Serac. Hema hingî min ji bîra navî Serac e. Değişmiş neyê. Bab û kalkê hewe jî li vir navê Serêç bû. Wele erê bavê me da jî navî Serac e niha jî divê Serac. Değiş nebîye yanî bi tirkî mirkî nîne Serac e navî. Be têkiliya we gundiya, têkiliya we cîrana çawa ye? Wele cînar em hemû ji hev in. Kesî xerîb name de tune. Hemû kurap in, bira ne eqreban in. Eqrebê sê bavan e. Ji sê malbata ev gundê zêde bûye? Sê malbata. Sê malbata naviye newhêd malbat. Ew malbat kîjan in tu dikarî ji me re bêjî? Welehî malbat bizmamê kurapê me heq in. Kurapê me ev zarê sê bavan e. İsmail Mihemed Xwedê da. Her sê kurapê hev gundiyê wan e. Ji ev zuriyet ne ev genişmeş genişmeşbûne mesela genişliğa ona hev zêde bûne mesela 10 mal 15 mal herekî axa çêbiye. Ê baş e apo, spas bo parvekirinê te, bo agahiyê te, dawiyê de tu dixwazî tiştekî bêjî yan jî parve bikî? Werin, ser çavê min werin. Tu ewekî me tune, îtirazek me tune xwe dijwar re dibe ser serê me hatin. Gelek sax bî spas ser û çav neyêşim, bimîne xweşiyê de bi xatirê te. Me nanek me. Gelek sax bî mala te ava. Her hebî spas bi xatirê te bimîne xweşiyê de. Merheba, silav rêz ji te re. Merheba, simo bi xêr hatine, ser çavê min hatine. Ser û çav neyêşin gelek sax bî spas, tu çawayî baş î? Baş im, rehme li bavê te be. Hûn jî baş in, kêvê we baş in? Baş in gelek sax bî spas, navê te bi xêr? Navê min Sezayî. Tu çi karî dikî? Wele em îşê çiftçîlixê dikin, heşê mal mal çê heyîn de uğraşmış dibin. Weyra te jî ez mehle mixtarî me, mixtarê gund im. Kar û barê we yê cotkariyê çawa diçe, hûn çi debarê dikin û ji bilî wê tu çend salî mixtarî gundî? Deh sal ez mixtar im. Hindik ma xêr silamet eva dinema jî rehet e. Eva bû deh salê me mixtar im. Ê ka li gund digerim hemû şikayetê dikin dibêjin rê niha neçêkirin. Ez ji te pirs bikim çima? Çavane rê me nayne çêkirin nizam hemû herîne mehlê me yanê rê me nehatine çêkirin em bê hatine çêkirin ji bona Xwedê nehatine çêkirin. Ê hewceyê tu bide çêkirin. Ê em dikin ew çênakin. Ê çawa hewceyê tu li ber xwe bidî tu bide çêkirin tu xwastekê gundiya pêk bînî. Xwedê Quranê ey sal çûme Enqerê de vê ew ka çûyî emrê riya me hatiye dane înhalê de înhalay hatiye kirin Xwedê hizkeyê çêbe îzna Xwedê. Ez hêvîdar im çê bibe ji ber ku gundiya pir gazinde dikira ji bo ku. Zatî en tişta önemlî en tişta ew rê ye. Wexta ew ku gund tune be mesele önemlî rê ye. Mesele ew ku gund tune be xêra wî çi ye? Ulaşma tune be yan tiştekî zaf zor dibe. Ulaşma me em hemû jî zorlixê dikişînin. Bona ulaşmayê em zorlixê dikişînin. Hêj te emeklî teqawît nebûyî û van riya bide çêkirin piştre piştre teqawît bibe. Îzna Xwedê em îsa dixwazin em çêkin çika ça dibe. Te got em cotkariyê dikin hûn çi diçînin? Xwedê em zêde mesela gundê me bi xwe em îşê ekî mekînê zêde nakin gihê miyê ûnce mûncê diçînin normal e yan zêde o qeder fazle nîne lê gundê mesela van deran ê dinê îş mişê ekî mekînê dikin yê me yanê em sadece özellikle heyîn de uğraşmıştım pez mêz de ew e gihê miyê ûnce mûnce ekîna me tune zêde. Ji bo pazxweyîkirinê hûn çandiniyê dikin erê? Em bona pezdayînê, bona mesele, bona pêz em ew kê dikin. Ekînê dikin, ew kê dikin. Rewşa gund çawa ye? Ez bawerim gund ne gundekî biçûk e, gundekî mezin e. Mezin mesela nêzîkî newhêd malî ye, pênc şeş mehle ne, mehlek valî ye, yek jêrê ye, nêzîkî newhêd malî heye. Rewşa gundiya, dabara gundiya bi tevahî, çawa bêrim sihûda wa filan çawa ye em dikarin ji te agahî bigirin? Xwedê sihûda mesele xebata wan a gelinlikle ser înşaetan e. Gencê wan hemû çi dixebitin. Yanî tu bê gelireke gund e zêde were tune hema sadece gelira wan ew ku ser înşaeta ser xebatê ye. Başka tiştekî me yanî tu bê dor dotlixe tune. Be têkiliya gundiyan çawa ye? Çi qirarî? Mesela têkiliya we bi hevdu re çawa ye ya gundiyan? Hemû jî eqrebayê hev in. Gundên me mesela yabancî tune ne. Em hemû birê hev in, eynî aîlek in. Yanî geçima me hev re zaf rind e. Em hev re ew kin. Geçima me rind e hev re. Ê baş e gelek sax bî sipas. Dawiyê de çi gotinê te hene? Na hûn ser çavê min hatine, ser serê min hatine. Başka tiştek gotinên tiştek tune ne. Hûn ser serê min hatine. Belê temaşevanên hêja, em vê hefteyê li gundê Serêcê bûn. Gundê Serêcê gundekî pir bilind û berfireh bû. Heta hefteyekî dî bimînin xêr û xweşiyê de bi xatirê we.